Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Eger em dîroka etnîsîteyê bi kurtî destnîşan bikin, em dikarin bi derketina çanda cotkariyê û sazîbûna wê ya beriya zayînê di navbera salên 15,000 û 10,000 î de bidin destpêkirin. Li gorî hemû agahiyên arkeolojîk û etîmolojîk, etnîsîte yekem car di vê dîrokê de li rêzeçiyayên Zagros-Torosê li kevanên hundirîn rengê xwe digire. Şoreşa di warê cotkariyê de tê kirin ji bo etnîsîteyê şertê hebûnê ye. Naxwe etnîsîte nikare ji klantiyê derbas bibe. Civaka klan jî ti demê nekariye ji komeke malbatê ya berfireh wêdetir biçe. Teknolojiya hilberandinê vî sînorî diyar dike. Lewra ji hin dengên derdixin zêdetir nikarin xwe bigihînin zimanan. Dîroka zimanên em dizanin beriya zayînê di salên 20 hezarî de tê destpêkirin. Dîsa li heman cografyayê hin sedemên din rol dilîzin. Piştî ku ziman pêk tê, hilberandin zêde dibe û ev yek jî civakê derdixîne qonaxeke jor. Arkeologên navdar mîna Gordion Schilde û Vanilor hem fikir in ku seretayî koma zimanê Aryen li vî kevanê çiyê pêk tên. Komên seretayî yên serdema komîn ku xwediyê şoreşa cotkariyê ne, koma zimanê Aryen pêk anîn. Mirov herî gotinên kevn ên di warê cotkariyê de dikare li cem qewmên di nav vê koma ziman de cîh digirin bibîne. Di serdemên seretayî de etnîsîte di şûna belavbûneke fizîkî de bi awayekî çandî li parzemînan belav bûye, ev dîtineke hevbeş e qebûlê dibîne. Heta li gorî rastiyeke din a qebûlê dibîne, beriya zayînê di salên 11 hezarî de ji Asyayê bi rêya çermesoran di bendava Beringen re derbasî Emerîkayê dibe. Heta pêkhatina şaristaniya Sumeran beriya zayînê li derdora 3500 î navenda çandê ya vê etnîsîteyê qûntara çiyayên li derdora Dîcle Firatê ne. Bermahî û xirbeyên ji vê demê mane û gelek nîşaneyên vê serdemê Em dikarin bi hêsayî di çanda îro ya gelirî de bibînin. Bi taybetî beriya zayînê salên di navbera 6000 û 4000 î de ji bo etnîsîte bibe mayînde û xwedînasname serdemeke girîng e. Di vê serdemê de ku bi ya kalkolîtîk re dibe yek, hemû vedîtin û îcadên bingehîn ên dibin destpêkirina dîrokê hene. Hunerên bingehîn dîn û saziyên hiyerarşiyê pêk hatine. Koma herî kevn a Aryaniyan Hûrî, yanî Ûr cihê girêk xelkê welatên bilind di navenda hilatina çandê de bû ku îro weke pêşiyên herî kevnare yên Kurdan têne naskirin. Li herêmê heman xelk beriya zayînê di salên 6000 î de bi awayekî çalak xwediyê jiyanekê ye. Di qonaxa avabûnê de ev xelk bi Sumeran re hem xizm e hem jî cîran e. Li gorî rêzê Gûtî, Kasît, Lorî, Naîrî û navê Med ji aliyê çavkaniyên Sumer Asûran ve li komên xwediyê heman çandê hatine kirin. Pêlên çanda Aryenan beriya zayînê di salên 9000 î de li Anatolyayê, di salên 6000 î de li Kafkasan, li Afrîka Bakur û Îranê û beriya zayînê di navbera salên 5000 û 4000 î de li Çîn, Sîbîrya Başûr û heta hundirê Ewropayê belav dibin. Di vê demê de çanda cotkariyê li gelemperiya dinyayê belav dibe. Koçberên Aryenî beşek ji wan beriya zayînê di navbera salên 3000 û 2000 î de li giravên parzemînan Hindistan, Îngilîstan, Yunanistan, Îtalya, nîvgirava Îberîk û heta bakurê Ewropayê çûne. Tê texmînkirin ku li gorî pêşketinan beriya zayînê di salên 2000 î de diçin herêmên bi dijberiya şaristaniya Sumeran pêş ketine û li Hindistan, Îran, Anatolî û Misrê beşdarî van pêvajoyan dibin. Serdemeke gelek bi liv û tevger e. Şaristaniya Sumeran mîna ya Emerîkayê îro ji bo çiqas koçber û komên gundan hene navendeke balkêş e. Bi tevgerên mezin ên koçberiyê beriya zayînê di salên du hezarî de etnîsîte bi awayekî berfireh belav dibe. Di encama vê belavbûnê de hîmên şaristaniyên li Çîn, Hind, Helas, Anatolî û Îranê têne danîn. Bi awayekî li ser şopa Sumeran piştî bajarbûnê yanî dewletbûnê li Mezopotamyayê pêngava duyemîn tê avêtin. Tevî vê yekê bajarên şaristaniyê di nav derya koçberan de mîna giravokan e. Ya esas yên di nav çalakiyê de koçber in. Sêyemîn pêngava mezin a koçberan beriya zayînê ber bi salên hezarî dest pê dike. Koçberên ji Ewropayê herikîn Kafkasan, ji Asya Navîn herikîn qadên şaristaniya Başûr di demên destpêkê de cihê şaristanî û nîzamên beg xanedanan wergirtin. Li Yunanistanê Dor, li Anatolyayê Frîgyayî, li Îtalyayê Etrusk û li guhên Zagros-Torosê digihîjin hevdu Meddî, komên etnîk ên vê pêngavê ne têne naskirin. Ev komên behsa wan tê kirin beriya zayînê di salên hezarî de di pêşketina şaristaniya navbera dewleta Romayê de roleke mezin dilîzin. Şaristaniyên Grek, Frîg, Urartu, Med û Etrusk pêngavên girîng in ku ev komên etnîk ava kirine. Tevgera etnîsîteyê bi awayê rêxistinê qonaxa hiyerarşîk derbas nake. Di vî sînorî de eger ji hev de nekeve, wê bi pirsgirêka dewletbûnê re rû bi rû bimîne. Komên di van qonaxan re serketî derbas bibin modelên dewletê yên di dema Sumeran de pêk anîne. Bi piranî dibin modelek texlît a şaristaniya pê re di nav têkiliyê de ne. Ji xwe avahiya hiyerarşîk potansiyela xwe nîne rê li ber avabûneke din vebike. Di vê rewşê de çîn derdikevin holê. Beşek ji tebeqeya jêr di rewşa xwe ya berê de li çol û beran dimînin, yên berê xwe didin bajêr jî yan dibin kole, esker an jî di nav tebeqeyên bicîhbû de cihê xwe digirin û civaka çînî temam dikin. Etnîsîte ji bo civaka çînî timî xwîna teze ye. Gundîtî ji bo kapîtalîzmê çi be, etnîsîte jî ji bo şaristaniyên berê heman fonksiyonê bi cih tîne. Eger em bi giştî bişibînin roja me ya îro, li dijî belavbûna kapîtalîzmê berxwedana netewî û piştre jî avabûna dewletên netewî çi be, di şaristaniyên berê de jî berxwedana etnîk û begîtiyan û dewletbûna ku xwe dispêre zemînê etnîk jî heman tişt e. Tevgerên pêxembertî û dîntiyê ku em weke cureyekî têkoşîna çînî ya serdemên seretayî rave dikin, çavkaniyên xwe di serdema stewîna şaristaniyan de dibînin. Koka wan bajarî ne. Mora çîna navîn li ser heye. Karîbûne cesaret bikin û nîşan bidin ku sîstemên seretayî yên koledar li dijî aqil in. Rexnegirên destpêkê ne yekemîn serhildêrên civakî ne. Mîna ku ketibin bin tesîra kevneşopiya şêxtî û şamanîzma berê ya di saziyên qraliyetê de cîh negirtin. Ji ber têgihîştina wan a dîn xwedayê mucered û dijberiya wan a pûtan mirov dikare vê rewşê weke cihêbûna zîhniyetê binirxîne. Îdaya wan a herî mezin dibêjin mirov qral nabin xweda. Bi îdiatiya qral xwedê mirovan bawer nekiriye û ev yek têkoşîn û nakokiya di navbera çîna rêveber û xelkê bajêr de nîşan dide. Civaka bajêr piştî ku li cudahiya di navbera yasayetî û ruhparêziyê de hayil dibe yan jî serwext dibe, baweriya bi qral xwedayan diheje. Cihêbûn û cudabûna zîhniyetê di nav bajêr de bi leztir dibe. Rewşa bajêr ji bo lêgerîn, têgîn û ramanên nû derfet û îmkan dide. Agahiyên zêde dibin û afirandina têgînan bi awayekî mucered, piştî qonaxekê îdeolojiya fermî yanî mîtolojiyên ji wan bawer tê kirin li dawiyê dihêle. Bi lêgerîna îdeolojiyên nû serdema îdealîzma pêxemberan dest pê dike. Li gorî texmînan ev pêvajoya beriya zayînê di salên sê hezarî de dest pê kir heta bi Hezretî Îbrahîm zêdetir li bajarên metrepol ên Sumeran dest pê kir. Piştî nekarî bihewe xwe li jor, li herêmên bilind, li cihên hinekî azad girtin. Ez bawer dikim ku em ji serdema Adem heta Îdrîs û heta pêvajoya Eyûb re bibêjin pêvajoya pêxembertiyê ya beriya Urfayê rastir e. Her wiha em dikarin îdia bikin ku beriya zayînê di navbera salên 2000 û hezarî de Urfayê roleke navendî lîstiye. Di vê serdemê de bi îhtimaleke mezin kevneşopiya pêxembertiyê baş rûniştiye. Hîmê wê yê sazîbûnê xurt bûye. Di serî de Hezret Îbrahîm gelek pêxemberan dişîne herêmên hawîrdorê. Gelek çîrok vê texmînê piştrast dikin. Wek hîpoteza duyemîn em dikarin îdia bikin ku beriya zayînê ji salên hezarî û pê ve heta hilweşîna Romayê, Quds weke duyemîn navenda pêxembertiyê derdikeve pêş. Di pirtûka pîroz de lîsteyeke dirêj a pêxemberên vê pêvajoyê heye. Di serî de Saul, Dawid û Silêman vegotineke xurt û dewlemend a li ser pêxemberan heye. Mirov van vegotinên balkêşên pirtûka pîroz dikare weke xweziyên ji bo qiraltiyê û pîvanên exlaq binirxîne. Pir bi xurtî civakîbûn tê destnîşankirin. Di cewherê xwe de bang li qebîleya Îbranî dike ji bo ji pûtan dûr bisekine û bi Rebbê xwe ve girêdayî be. Ev bangawazî vegotineke dînî ye qebîleya Îbranî ji belavbûnê xilas dike û dibe sedem weke qiraliyetê ava bibe. Mîtolojiyên Sumeran çawa çîrokên qiral xwedayan bin, pirtûka pîroz jî çîrokeke dînî ye ji qebîlê pêkhatina qiraltiyê tîne ziman. Zîhniyet û wêjeya wê demê ya serdest zimanekî pîroz ê pirtûkê ferz dike. Pir girîng e mirov karibe di bin tîrbûna şêweyê mijarê de cewherê wê bibîne. Ji xwe armanca dawî ya Îsa ew bû ku li Qudsê weke qîza Siyon bi nav dikir bûbûya qiral. Ji bo vê yekê jî jiyana xwe ji dest daye. Sêyemîn û serdema dawîn a pêxembertiyê di navbera salên beriya zayînê sifir û piştî zayînê 632 de Ji dayikbûna Hezretî Îsa û heta wefata Hezretî Muhammed dewam dike. Qebîleya Îbraniyan piştî vê serdemê bi safarînan yanî nivîskaran dikeve pêvajoya katiban, xirîstiyanî jî bi hawariyan paşê jî bi papaz û pîskoposan li nav gelên din belav dibe. Lîteratura pêxembertiyê di serî de Încîl, tercûmeyê grekî û latînî hatin kirin û vê yekê bandoreke bingehîn li ser zîhniyeta şaristaniya Rojava kir û rê li ber veguherîneke bi kok vekir. Di têkoşîna li dijî nîvxweda împaratorên Helen û Roma de îdiayên xwedatiyê ji dest wan tê stendin. Piştî zayînê di sala 312 de Konstantînê Mezin Xirîstiyanî qebûl kir û paşê jî weke dînê fermî îlan kir. Ev yek gava dawî ya pêvajoyeke dîrokî bû. Bi vî awayî her çend ji cewherê xwe gelek tişt wenda kiribe jî îdeya pêxemberan a mirov nabe Xweda bi ser dikeve. Ji xwe milê pêxembertiya bi navê Îslam û pêşengiya Hezretî Muhammed hê ji destpêkê ve mîsyona xwe ya weke siya Xwedê û qasidê wî yê li rûyê zemîn îlan dike. Baweriya teslîsê ya Hezretî Îsa Bav, Kur, Ruhê Pîroz red dike û bi hukmê ayetan wehî dike ku mirov tenê dikare bibe ebdê Xwedê. Lê têgihîştina ebdê Xwedê dîsa jî li vir tesîra çanda qiralxwedayan nîşan dide. Di şûna qiralxwedayan de Allah tê bicîhkirin. Ev mînak şerê dirêj ê di warê zîhnî de bi awayekî balkêş îfade dike. Her wiha îspat dike ku şerê mirovan li dijî qiralxwedayan bi hezarsalan dimeşe û destnîşan dike ku xelasiya ji koletiyeke şidandî hêsan nîne. Jixwe serdema Qiral Xwedayan di dawiya Împaratoriya Roma de li dawiyê tê hiştin bi Hezretî Muhammed re ev serdem bi tevahî diqede. Îdiaya bingehîn a pêxemberan ew bû ku mirov nikarin xwe Xweda îlan bikin. Ev xal bi tenê ya mîna bernameya partiyekê wexta bi cî hat îdî mane nema pêxembertî hebûna xwe dewam bike. Jê pê ve şop, sî û çîrok in. Berhema sereke ya dînên yekxwedayî yên Rojhilata Navîn dewleta feodal a serdema navîn e. Li gorî koletiya klasîk, koletiya nermkirî koletiya serf, bi gotineke din koletiya pêşketî. Di koletiyê de gaveke pêşketin heye. Di koletiya ne serf de jî pêşketin heye. Sultan yanî hêza îqtidar şer weke siya Xwedê tê hesibandin. Mîna dewama kulta Qral Xwedê lê tê fikirîn. Her du tevger jî di dîroka mirovatiyê de ji aliyê taybetiyên komîn û helwesta demokratîk ve divê biçûk neyên dîtin û weke gavên ber bi azadî û edaletê ve hatine avêtin bêne nirxandin. Li dijî koledariyên klasîk û seretayî, kevneşopiyeke berxwedanê ya hezarsalan, destketiyên wê yên mezin di warê zîhniyet, polîtîka, civakî û aborî de hene. Her çend dîroka nivîskî van destketiyan bi taybetî ve neqetîne û destnîşan neke jî, ji wan guman nayê kirin. Çanda mirovatiyê zêdetir bi cuhokên van her du berxwedanan hatiye avdan. Ji hemû hunerên sereke re bûn mijar û dabaş. Peykerên perestgehan bi hemû heybeta xwe gihîştine heta roja me ya îro. Eger ji exlaq kirtik jî mabin, dîsa bi saya vê kevneşopiyê ye. Destanên ticar namirin, çîrokên ezîz û ewliyan, helwestên mezin ên mirovatiyê nîşan didin. Dîsa li ser rêya vê kevneşopiyê ye ku mirov xwe bi dehsalan dixe silûk û înziwayê, di zindanan de dirize, li çarmîxê tê xistin, bi gezeke nan, zeytûn, hebek tirî û xurmeyê xwe terbiye dike, êşa mirovan his dike, qîmet û buhaya herî mezin dide zanebûnê. Ev kevneşopiye qîmetê dide jiyana komîn û ferdiyetê red dike, nîzama dêran, agahiyên destketî û li pêşketina pîşesaz û hunerê bi çavekî dibistanê dinere û hêja dibîne. Dîsa ev cihokên resen û esîl ku zumre îqtida şer ji kuştin û mirinê zêdetir şensekî din neda mirovatiyê, mirov li ser aştiyê fikirandin, şerefa mirov parastin, alîkarî esas dîtin, bal kişandin ser biratiyê û deriyên xwe li gerdûnê vekirin. Civaka çînî neanîne lê bi piranî nekarîne xwe xilas bikin ji bo di nav sîstema civakî ya serdest de nehelin. Ew bi xwe jî carnan bi qasî efendiyên xwe yên berê bûne hiyarerşîk û dewletparêz. Lê eger hin nirxên mirovatiyê dîsa jî heta roja me îro mane, Para van tevgeran têde heye û hewceye mirov heqê wan bide. Eger alîkariya van her du kevneşopiyan neyê fikirîn, di roja me ya îro de helwesta demokratîk, azadî û wekhevî, lêgerîna li hawîrdoreke xwezayî, mafê mirovan û nasnameya çandî nabe werin ravekirin. Ji bo demokrasiyê herî hindik bi qasî ferdiyeta hemdem, xizmetên di qada gelemperiyê de jî girîng in. Û eger zemînê qada gelemperiyê weke mîrateya van her du tevgeran were qebûlkirin, wê bandora erênî ya vê kevneşopiyê hê rasttir û çareserker were fêmkirin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir. Heta beşeke din dem baş.